Hebûnparêzî û postmodernîzm. Di vê vîdeoyê de em ê behsa têkiliya hebûnparêzî û postmodernîzmê, farka hebûn û mahiyetê ango çêbariyê, farka çêbariya mirovan û candarê din bikin. Bêyîguman, tesîra tevgera hebûnparêzî li ser nêrîna postmodern yan jî tevgera postmodernîzmê heye. Baş e, hebûnparêziyê bi çi şeklî yan jî bi kîjan ramanên xwe tesîrê li postmodernîzmê kiriye. Di hebûnparêziyê de du têgihên sereke hene ku ew jî hebûn û çêbarî ne. Hebûn, objekta heyî pênasî dike. Mînak, çêlek heyîneke, hebûneke û çêbariya wê jî ji heyînên din cuda ye. Lê şîrê wê a ku tê dotin dikare bibe çêbariya wê. Hebûnatî ji tunehiyê behsa bûyînê dike. Mahiyet jî bi çawaniyê re tekildar e. Li gor nêrîna hebûnparêziyê ji bilî mirovan, tevahiya candarên din cara pêşî mahiyeta xwe pêk dihînin û piştre hebûnetiya wan pêk tê. Ji bo mirovan jî pêşî hebûnetî pêk tê û mirov mahiyeta xwe jî bi destê xwe pêk dînin. Pêşî değişê xwe de tesewwur dikin û piştre jî mahiyeta xwe pêk dihînin. Lewma jî hemû pêhatî û bûyerên civakî yên mîna îdeolojî, dîn, zanist, huner û felsefe hilberên keda mirovan û çêbariya wan in. Bi gotinekî din, kesên ku heqîqetê pêk dihînin mirov bixwe. Bi wan dîtinên xwe re meriv dikare bibêje ku hebûnparêziyê tesîrekî mezin li ramana postmodern kiriye.